Silav biner neja. Bi bernameyek taybet em li pêşberî wene. Temaşevan neja. Gelê Kurd her sal şeva ku 20 Adarê bi 21 Adarê ve girê dide agirda didin. Hatina roja nû bi kêf û şahiyan pîroz dikin. Ji wê roja nû re Newroz tê gotin. Newroz têgeheke bi soraniyê. Bi kurmancî roja nû ye. Newroz ji bo Kurdan roja vejînê, roja destpêkeke nû, roja berxwedanê, têkoşîn û roja azadiyê ye. Bînerin hêja. Di dîroka Kurdan de Newroz weke çîrokeke vejînê cihê xwe digire. Li gorî rîvayet û mîtolojiyê kawayê hesinkar şeva 21 Adarê dawî li zordariya Dihaqê zilimkartîne. Ji wê rojê ve ye gelê Kurd û yê li ser wê axê agirda didin û vê rojê pîroz dikin. Baş e, lê ev Newroz çawa pêş ket? Çima ji bo Kurdan ew qas girîng e? Bêguman kêm zêde her Kurdek serwextê mijarê ye. Em jî dixwazin di vê bernameya xwe ya taybet de mîtolojiya Newrozê û destana kawayê hesinkar vebêjin. Bînerin hêja. Şerefnameya ku di sed sala şazdemîn de hatiye nivîsandin behsa hin çîrok û mîtolojiyên Kurdan dike. Yek ji wan jî Newroz e. Di şerefnameyê de wiha tê behs kirin. Beriya bi 2005 salî qiralekî bi navê Dihaq hebûye. Dihaq qiralekî pir zalim bûye û li Kurdistanê hukm dike. Di qeleyeke gelekî dijwar ku li ser zinarekî mezin hatiye çêkirin dimîne. Vî qiralî di qesra xwe de gelek cure sewalên bejî û mehran jî xwedî dike. Wî hem mejiyê ciwanan dixwar û hem jî dida sewalên xwe. Ferman dabû ku gelê Kurdistanê her roj mejiyên ciwanan bînin qesra wî. Gel jî ji neçarî vê daxwaza Dihaq qebûl dikin. Demek şûn de ji vê rewşa di ji mirovahî bêzar dibin. Zarokê xwe dişînin çiyê û mejiyên berxikan ji Dihaq re dibin. Lê Dihaq vê yekê ferq dike û dixwaze leşkerê wî bixwe mejiyê zarokan bînin. Bînerin hêja. Mijar wiha dirêj dibe û heta kawayê hesinkar tê. Temaşevan hêja. Rîvayetek din jî heye ku wiha behsa Dihaq tê kirin. Li Kurdistanê qiralekî bi navê Dihaq hebûye. Pir zalim bûye. Wî Kurdistan wêran dikir. Li gund û bajaran mirov ji ber zilma wî bêzar bibûn. Zindanên wî tin tijebûn û celadên wî ji ser jêkirinê nediwestiyan. Dihaq bi awayekî ji xwe bawer tu kes ji xwe mezintir û di ser xwe re nedidît. Ji kuştin û wêrankirinê têr nedibû. Dixwest deverên hîn firehtir talan bike. Şevekê Dihaq ji ber êşeke dijwar ji xwe şiyar dibe û gazî hekîm û bijîşkên qesrê dike. Ji wan re dibêje ji ber vê êşa dijwar xew nakeve çavê min. Zû ji min re dermanekî peyda bikin. Ya na ez ê serê we tevan jê bikim. Hekîm û bijîşkên qesrê li laşê Dihaq dinêrin. Çavê wan li du birînên ku li ser her du milên wî ne dikeve. Çavê wan fireh ve dibe û matmayê dimînin. Gotinik ji devê yekî ji wan dernakeve. Heta wê kêliyê birînek wiha nedîtibûn û êşek wiha nebihîstibûn. Lê Dihaq ji ber êşa canê xwe bi ser wan de dikir qêrîn. Hûn çi bêçare li ser min rawestiyane? Zû dermanekî bidin min. Hûn hekîm û bijîşkên herî baş û şehrazan e. Ma hûn dermanekî peyda nekin dê kî peyda bike? Hekîmekî ji wan destên xwe da ber xwe û got. Heta niha birînek wiha me nedîtiye û ne jî bihîstiye. Lê wa diyar e ku mejiyê teze dikare bibe melhema birîna we. Belkî hekîm dixwest xwe ji ber pirseriyê xilas bike. Lê belê ev pêşniyar ji Dihaq re bû sebeb ku mejiyên zarokan bide ser birînê xwe. Dihaq ferman dabû ku her roj mejiyên du zarokan bînin bikin qurbana birînên li ser milên wî ku bibûn wek du marên devekirî. Bi vî awayî rojê bi mejiyên du zarokên nûhatî birînên li ser milên Dihaq dihatin dermankirin. Lê carna zarok ji vê belayê dihatin rizgar kirin. Zaronkê ku ji aliyê malbatan de dihatin rizgar kirin, berê wan didan çiyayan. Di şikeftan de ve dişartin. Her ku diçû çiya bi mirovên azad tije dibûn. Jiyan di şikeftan de berdewam bû. Avakanî, dar û ber û fêkiyên çiyayan têra jiyana wan dikir. Ev çiyayên azadiyê bûn. Çiyayên xwe rêxistin kirin û bilinkirina têkoşînê bûn. Bînerin hêja. Ev jî dide xuya kirin ku 2005 salin Kurdan her tim xwe li çiyayan parastine û di roja me ya îro de jî heman rewş serwere. Belê demeke dirêj derbas bû. Lê birînên li ser milên Dihaq rihet nedibûn. Her ku diçû xirabtir dibûn. Agir ji devê Dihaq dibariya
Tirs ketibû dilê her kesî dayîk û bav ji tirsa ku kengê dê dorwere ser zarokên wan xew nediket çavên wan. Tu hêzeke ku tiştekî ji dihaq re bibêje tu nebû. Ji tirsa zarokên xwe gelek malbatan berê xwe dabû çiyayên asê. Di kêliyek wiha de Kurdekî bi navê Kawayê Hesinkar derdikeve serdikê. Kawa ji leşkerên qiral re şûr, mertal û amûrên şer çê dike. Kawa bi xwe jî heft zarokên xwe qurbanî dabû. Êdî kêr gihîştibû hestî. Kawa ji tirsa qurbankirina zarokê xwe yê dawî heval û hogirên xwe yên pêbawer kom dike. Ji wan re behsa zilm û zordariya dihaq dike. Plana kuştina dihaq ji wan re eşkere dike. Her kesî fikir û planên Kawa pejirandin. Xwe birêxistin kirin û li benda eşareta wî man. Kawa gotibû, gava ku ez dihaq bikujim, ez ê herim ser banê qesrê û agirekî vêxim. Ku we şewqa agir dît, bizanibin ku min dihaq kuştiye. Her wiha Kawa ji heval û hogirên xwe re dest bi çêkirina amûrên şer dike. Û amûrên şer ên ku berê çêkiribû jî li wan belav dike. Gava leşkerên dihaq tên ku lawê Kawa yê dawî jî bibin, Kawa ji leşkera re dibêje. Hûn herin, ez ê niha bi destê layê xwe bigirim û bînim. Ez dixwazim ji bo saxiya qiralê xwe lawê xwe bi destê xwe bikim qurban û li ber lingên qiralê xwe deynim. Gava leşkeran ev xeber gihandin dihaq kêfa wî tê. Şa dibe û çavê wî li rêya Kawa dimîne. Kawa çakûçê xwe digire destê xwe, lawê xwe digire û berê xwe dide qesrê. Gava digihê ji ber derî leşkerderî jê re vedikin. Kawa rasterast berê xwe dide cihê ku teqlê vegirtî ku dihaq li ser rûniştiye. Dihaq bi kêfxweşî Kawa pêşwazî dike û jê re dibêje: Kawa tu li hengekî bêhempayî, tu remza fedayiyê yê, Kawa tu her bijî. Kawa piştî va gotinên dihaq bêhtir nêzîkî wî dibe. Bi çengê layê xwe digire û dibe ber piyên dihaq dirêj dike. Kawa çakûçê xwe bilind dike. Lê li şûna ku li serê layê xwe bixe, bi hemû hêza xwe li serê dihaq dixe. Taca serê wî dikeve û dihaq dimire. Piraniya leşker û xizmetkarên wî gava dibînin ku dihaq dimire kêfa wan tê. Yên mayî ji distranînê dikeve û xwe radest dikin. Pişt re Kawa derdikeve banaşînê. An jî serbanê qesrê. Bi meşaleya agir eşaret dide gel, heval û hogirên xwe. Dema gel û ciwanên li çiyê heval û hogirên Kawa şewqa meşaleyê dibînin, fêm dikin ku plana Kawa bi ser ketiye. Ew jî êrişê dibin ser qesrê. Leşker û hevalbendên dihaq yên mayî dîl digirin. Yên teslîm nebûne jî dikujin. Belê wê êvarê ne tenê li çiyan, li her aliyên welat agir tê dadan. Gel ji deverên asê dadikevin û bi meşaleyan berê xwe didin gund û bajarên xwe. Roja din her kes xemla xwe girê dide û li qadan govendê digerîne û bi xwarinên xweş li seyrangeha dicivin, kêf û şahiyan dikin. Lewre ew roj 21 Adarê bû, roja nû bû, Newroz bû, roja azadiyê bû. Li her aliyê welat jiyaneke nû û azad dest pê dike. Berê temaşavan hêja, ji wê rojê û virveyê bi taybetî di nav Kurdan de ku her sal roja 21 Adarê wek Newroz tê pîroz kirin. Wek cejna yekîtî, berxwedan û azadiyê tê pîroz kirin. Bi milyonan Kurd roja Newrozê dadikevin qadan û Newrozê pîroz dikin. Bînerin hêja, mirov dikare bêje her çi qas dihaq ji aliyê Kawayê Hesinkar ve hatibe kuştin û wê demê gel azad bûbin, di serdema me ya niha de hê jî dihaqên zalim hene. Ev dihaqên zalim hê jî zilma xwe li ser gelê Kurd dibarînin. Hê jî ji bo desthilatiya xwe xwîna ciwanên Kurd dirijînin. Lê li hemberî zordariya dihaqên serdemê, Kawayên hemdem jî ji bo azadiya gelê Kurd tê dikoşin. Dîsa ciwanên Kurd li çiyayên Kurdistanê amadekariya têkbirina dihaqan dikin. Bînerin hêja, bi münasebeta vê roja azadiyê em jî Newroza we pîroz dikin. Bi hêviya pêşerojeke azad bimin dixweşê de.